Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. Ev deme û hemî demê tewe bi xêr û xweşî bin. Ez di domahiya xeleka borî de ji bernameyê xwe me behsê rîdanekê kir ku di jiyana Bedîuzemanî de çêbûyî ew ji Seîdê kevin bû Seîdênî veguhastî ew jî ew rîdan bû ya ku li hindav girekî li ser girekî li hindav Xelîcê Bosfor li Stenbolê bûyî çêbûyî demê dîtî pîratî hêdî hêdî ya rêka xwe digiritin bo ser û riyê wî. Seîdê Nûrsî piştî evî demê hinê yan vê rîdana hinê bo Seîdekê dî. Hate veguhastin bo Seîdê Nî û pisyar eve ye, erê Seîdê Nî kî bû û saloxetêt wî çi bûn û çi berhem di vê qonaxê de ewî pêşkêşî me kiriye? Bo bi sanahîkirina vê çenda hinê yan bersivê em dê gotina xwe li ser sê pişka lêk vekeyn yan jiyana Seîdê Nî dîsa em dê li ser sê pişka lêk vekeyn. Pişka yekê eve bû li sala 1921 ê heta 1926 ê. Piştî wî biryar day ku xwe ji jiyana giştî vekêşit û destî ji siyasetê û dinyayê berdetin û ber bi cîhana xelwetê ve biçitin, ew hat qesta Wanê kir. Li Wanê li sala 1921 ê heta 1926 ê mabû li wêrê. Tenê çar pênc heyvek tê nebin, demê hikûmetê ew daxwaz kirî bo Enqere, Ew çûye wêrê, wekî dî ev qonaxa hemî Seyday li Wanê derbas kiribû. Aşkera ye ku di vî demî de Mistefa Kemal Paşa şiya dewleta Osmanî bi domahî bînitin û dewleteka nî yan cumhuriyeteka nî li ser binaxeyê bêdîniyê ava ketin û li destpêkê ewî hinarte bi dîv Seîdê Norsî re şiwanê îna Enqere viya bertîl ketin yan hindek mensiba bidetê dawî pilayê xwe ve bikêşitin, belê Seyday guhdariya wî nekir û evan îxraatê tenê hemiya fayde nekir, lewa Seyda careka dî zivrî hate Wanê û kete di xelwetgeha xwe de. Pişka duyê ji jiyana Seîdê Nî ji sala 1926 ê dest pê diket heta 1950 ê û eve bi rastî qonaxeka geleka sext û dijwar bû ji dijiyê Seydayî de. Piştî têkçûna serhildana Şêx Seîdî dewletê biryar da Maqwîl zana rêberêt Kurda hemiya bigiritin û nefî ket. Yanî Kurdistanê ji mirovêt têgehiştî û zana û pêşkêş vala ketin. Çev kes ew bin yê pişkdariya Şêx Seîdî kir yan ne. Êk ji wan kesa yê ku evê biryarê jê girtî Seyda Bedîuzeman bû. Bedîuzeman hate girtin û ji Wanê hate derêxistin û ber bi nefiyê ve hate birin. Piştî salekê du sala barabtir ew kesê hatîne nefîkirin ji zana û axa û maqîl û begêt Kurda hemî biryara berdana wan hate dan û zivrîne cihêt xwe tenê Bedîuzeman têne bitin. Heta mirî jî li sala 1960 ê hikûmetê rê nedayê ew bi zivrit bête Kurdistanê. Her çende Seyda ne axa bû, ne şêx bû, ne beg bû û ne mirovekê dewlemend bû û yê bêçek jî bû, bes dîsa hikûmetê rê neda wî ew bi zivrete Kurdistanê heta ku wî wexer kirî. Ev salê te salêt nexweşiyê bûn. Ji ber ku Seyda di navbera nefyê, zîndanê û îqama cebrî yanî mana bi kutekî, bi zorî jiyana xwe di navbera evê çenda hinê de derbas kiribû û yekemîn car Seyda hate nefîkirin bo bajêrê Bordo, paşî bajêrê Barla, paşî Sparta, paşî Qestamonî û paşî Emîrdax. Navbera van bajêrê tenê de ku hemî dikevine rojavaya welatê Tirkiyeyê nike, hate înan û birin di navbera nefî û zîndanê de wekî me gotî û di van sala de gelek cara Seyda ji nefiyê de an ji zîndanê dayete derêxistin û da bû dadgehê ben û da mehkemê pêken bi tuhmeta hindê yanî bi tawanbariya hindê ku tu karî bo hindê dikey hindek komelê siyasî dijî dewletê çêkey bi armanca enqîlabê û bi karînana şerîetî. Pişka siyê ji qonaxa duê ya jiyana Seydayî ji sala 1950 ê heta 60 ê vedigeritin. Yanî deh salê domahiyê ji jiyê wî. Her çende di van deh sala jî de tengavî bi timamî ser Seydayî ranebibû û ew her li nefiyê bû û her di zîndana jî de bû gelek cara, belê piştî Hizba Dîmoqratî hatiye ser hukmî li cihê Hizba Gel ya Cumhurî çendekê siyaset bi giştî li welatî sist bû û rengekê dîmoqratiyetê. û çaksaziyê belav bû, heta biryar hate dan ku mehedêt îlhadê bêne girtin û dersê dînî bêne xwendin li qutabxanêt seretayî yêt hikûmetê, her wisa biryar hate dan rê li îlhadê çendekê bête girtin, bank bi erebî bêne dan, yanî hindek guherîn an çaksazî hatine kirine li welatê Tirkiya, evê çenda hinê Seyda piçekê ew zexta li ser wî hey pîçekê sist bû. Li sala 1948 ê Dadgeha Afyonê mehkemek li ser peyamêt ronahiyê, Resaîl-i Nûr, yê Seyday vekiribû û kanê eve dijî qanûna Tirkî ne yan jî ne dijî qanûnê ne. Yanî rê bête dan eve bêne çapkirin û xelk serbestî bixwînitin yan ne. Her ji sala 1948 ê heta 1956 ê yanî heşt sala mehkeme li dor vê çendê ed axift û Seyda ed îna û bir dumahiyê ew bû biryar da mehkemê biryar da ku kitêbêt Seyday Resaîl-i Nûr ne dijî Qanûna Tirkî ne, lew wî mafê hey evan kitêbê tenê belav biketin. Ji vê dîrokê yanî 1950, 54 ê em bêjîn şeşê hêrvetir şinîka Seyda Şiya kitêbê dixwe bi rengekê resmî bidete çapê û li welatê Tirkiya bêne belavkirin. Heta hingî kitêbê wî bi destî hatine nivîsîn û bi rengekê berze û veşartî hatine belavkirin. Pisyara dî ya ku me divêtin li domahiya bernameyê xwe yê vê carê behs jê bikeyin û li dor baxivîn eve ye, berhemê Seîdê Nî. Seîdê Nî çi berhem hebû di vê qonaxê de? Her ji sala 1927 ê û heta 1950 ê Seyday komeka kitêba nivêsîn wek peyam yanî wek rîsale û navê wan hemiya pêk vekire Resaîl-i Nûr bi erebî yan Peyamêt Ronahiyê bi kurdî em bêjîn ku ji 135 rîsaleya pêk tên û barabtir ji van rîsala an em bişên bêjîn hemî Seydayî li demê nefyê nivêsîbûn, hindek ji wan di zîndana de nivêsîbûn, hindek cara ewî taxift telebêt wî et nivêsî û Seyda gelek tekîd li ser hindê dikir ku ev peyamê tenê bi herfêt erebî bêne nivêsîn. Her çende hingî herfêt erebî memnû bûn hikûmetê netêla, bes wî digote telebêt xwe, şagirdêt xwe bi erebî binivêsin da ev herfe berze nebitin û bimînitin. Heta piştî hingî demê hikûmetê biryar day ku durist e bêne çapkirin, şinî bi herfêt latînî, çunkî matbaêt herfêt erebî nebûn, bi herfêt latînî jî hatine belavkirin. Seydayê Bedîuzzeman qonaxa nî de qonaxa kevin nesix nekiriye, belkî ya timam kirî û berdewamî ya pê dayî. Em li domahiyê min divêtin çend saloxeteka bi kurtî yê Seydayê di vê qonaxa he de bêjim. Ya êkê ev e bû, Seydayê Seîdê Norsî di vê qonaxê de û ev e saloxetê ji hemiya berçavtir e, dest tişt siyasetê berdabû. Yanî têkelî siyasetê nedibû û têkelî mirovê siyasî jî nedibû. Belkî ewî xwe veder kiribû ji siyasetê û tiştê ecêb ev e, demê Bedîuzzeman ji siyasetê revî, kartêkirina wî li ser siyasetê pitir bû ji hingî demê ew di nav siyasetê de. Û ev e tiştekê berçav e di jiyana wî de. Saloxetê duê ev e, Qonaxa yekê ya Seîdê Nûrsî wekî me berî nike jî îşaret pê dayî, hemaset û îndîfaeka zêde li nik wî hebû, Çimkî hingî ew yê cihêl bû, di vê qonaxanê de ew hemaset û îndîfa hemî em şên bêjîn rengekî bi sar bû û hemî bû bûyî bû xîbret û rehetî. Lew Seyda di qonaxa duê de pitir bi xîbretê û rehetiyê ne bi îndîfaê tête niyasîn. Saloxetê dîtirê li vê qonaxê Seyda yê bê mal û hal bû. Yanî ne çi mal hebûn ne çi xanî hebûn. Heta yê bê jin jî bû, ewî jin neîna bû. Heta ji dinyayê wexer kirî û hindek cara ew bes pindê ve yê mijîl bû di vê qonaxanê de perwerdekirina qutabiyê dixwe evê diku piştîngî bi navê talebêt Norê yanî şagirdeyê ronahiyê hatîne niyasîn. Û berî ez axiftina xwe bi domahî bînim di vê xelekê de me divêtin Bêjim we nebitin bête hizirkirin ku Seîdê nî, Seîdê kevin bi berhem ve yê lexo kirî yan jî yê nesix kirî wekî hindek hizir dikin yan divêt me têbigehînin. Nexêr, Seîdê nî timamker e bo Seîdê kevin û Seîdê kevin berhemê wî mixabin zêdetirî hatiye tehrîfkirin ji Seîdê nî bi taybetî ew cihêt behsê doza kurdî û mafê kurda diketin. Û eger xwedê hez ketin dê eve mijara hindek xelekê dibê dibitin ji bernameyê me. Li vêrê ji ber domahî hatina demî em dê gotina xwe rawestînîn, di xeleka bê de xwedê hez ketin em dê berdewamê deyîne geşta xwe digel Bedîuzzeman Seîdê Kurdî. Bi ca heta em û hîn careka dî digehîne yek, bimînin li jêr çavdêriya Xwedaya mezin û bi xwe re hewe.